Di navbeyna kêşkêşa Hewlêr û Bexdayê li ser bûdce û nefta herêmê, welatiyên Kurd ev pisyar layê wan çêbûye, gelo herêm bi serê xwe neftê bifiroşe yan jî radestî Bexdayê bike yê dahatek zortir destê van bikeve. Lêre de em ê bersiva vê pisyarê bidin. Pişka Herêma Kurdistan li bûdceya îsal 17% hate diyarkirin, lê di salên bihorî de jî paş derêxistina bûdceya hakîme û siyade di baştirîn rewşê de 12% bo Herêma Kurdistanê rê kirine. Heke zanyariyên belavkirî yên firotina nefta Herêm û Bexdayê li heyva Îlonê de wekû mînak berçav bigirin, Bexdad di vê heyvê de her roj 3 milyon û 273 hezar bermîl neft şandiye derve û her bermîl jî bi 39 dolar û 12 sent firotiye. Heke 550 hezar bermîl nefta herêmê jî bêxine ser de ev e dibî 3 milyon û 823 hezar bermîl. Bo ev ê ku bizanin herêm çend berdikeve, ev e ev nefta Bexdad di rojekê de dişîne derve, lêkdana buhaya yek bermîl neftê di rojekê de dikin û ev jî zerb an ku lêkdana hejmara rojên vê mehê dikin ku 30 roj e. Vê demê 12% ev pare dibe pişka herêmê. Li gor vê nêrînê heger herêm her roj 550 hezar bermîl nefta xwe radestî Bexdayê bike, ev e Bexdad tenê 538 milyon û 440 hezar dolar bo Kurdistanê rê dike. Lê heke herêm ew 550 hezar bermîl bi serê xwe bifiroşe û ev hinde neft lêkdana 30 rojan bikin û paşanê lêkdana 36 dolar û 10 sentan bikin û ev nirxa her bermîlekê ku Wezareta Samanên Xazayî di meha Îlonê de firotiye wekû axiftinên wan û bi vê nirxandinê diyar dibe hikûmeta herêm mehane 595 milyon û 650 hezar dolar ji firotina neftê destê van dikeve. Li gorî hevverkirina zanyariyan heke Herêma Kurdistan bi serê xwe neftê bifiroşe ev e 57 milyon û 210 hezar dolar zêdetir destê herêmê dikeve. Li gor vê yekê her roj 550 hezar bermîl nefta xwe radestî Somoyê bike.